2019 meha Tîrmehê restoranekê yê Hewlerê de bûyerekî qewimî. KDP bi taybetî jî Mala Barzan gerekçeyên ev bûyerê de ser wargehê ambargoyekê hatiye ferzkirin. Ev ambargo heta roja me îro berdewam e. Tabii ki ev ambargo ambargo ne wisan rêzê bû. Ser wargehê heme tişt hate qedexekirin, hatin, çûyîn, karkirin. Aliyê em bêjin kî beşekê wê xandevanan de, beşekê wê em bêjin kî aliyê çûyîne karê de, beşekê wê yê Tirkiyê tiştekî herî bi êş, herî bi azar, dervê ehleqê mirovayî çi bû yek jî derbaz nekirina nexweşan bû. Vê pêvajoyê de çend dayîk zarokê xwe wanda kirin. Ev zarokek jî hêj nehatî dinya çavê xwe cîhanê re nevekirî. Ev zarokane jiyanê xwe destan. Nexweş hebûn kî nexweşê wan pir giran bû wek seratan wekî rojên yê emeliyatê xwe re randevu girtibûn. Yekî ev kesekî neçarin kî yekî biçin kemoterapî bibînin, biçin tedaviyê xwe vê derê de Hewlerê de pêk bînin. Ev nexweşane re dahî ambargoy de ew ne jî nasîbê xwe girtin. Ser vî sedemê hem ev kesane kî yekî tedaviyê wan nêv cih de mayî qederekî madî manevî êşekî wê hate jiyan kirin. Ev dayîkên ki yekî ducanî bin zarokê xwe wanda kirin. Ev ambargo sürecê de rastî herî zêde yekî wargeh êşiya beşekî wê ev bû. Wekî ev ambargo ser wargehê re be wek hereketê jin wek meclisa Îştar 28 roj ber em bêjin kî asayîşê yê KDP ber em bêjin kî sayteriyê wan bêjin sayterî yê bazargehê me 28 roj wê derê de çalakiyê pêk anî. Ev çalakiyê dahî derodoran re tehdîd kirin, wanê re erzak nebin, wanê re av nedin, ew ne bila vê derê bimînin, serê xwe bitewînin, derkevin biçin. Rixmê hemû zorî zordarî me 28 roj çalakiya xwe berdewam kir. Piştî vê daxuyaniyekê ve me çalakiya xwe bi dawî anî û me wargehê de dest pê kir çalakiyên cûrbecûr anîn. Fakat heta roja me îro ev dorpêç, ev ambargo ser wargehê berdewam dikir. Rast e aliyê gel de ev beşane de zêde zorlama hate jiyan kirin. Bûyerên qezayê de dîsa du hemwelatiyê wargehê qezayê xwe qezayê de jiyanê xwe dest dan. Dîsa dayîkekê çûbû dîsa nexweşxane vegerê de ev dayîk jî jiyanê xwe dest da. Dîsa Baxdatê de riyê Baxdatê de çar ciwanên hêja bi rûmet hem xebatkarên çandî hunerî de cihê xwe digirtin. Eynî rojê de qezayekê de şehîd ketin. Rastî yanî ev bûyer pir bi êş bû. Dîsa dervê vê du karkerên me vê derê de dîsa alî karên înşaatiyê de yekî asansorê de ket, yekî çi tedbîrên yê karkeran nehatibû girtin. Ev hevalekê me yê Gurgîn Cemîl asansorê ket jiyanê xwe dest da. Dîsa Cemal yê Hesan yê Nerexê ev kes jî kete bin dîwarekê bin dîwarê de bavê şeş zarokan bi jiyanê xwe dest da. Yani ev bûyerane hemû vebalê wê Mala Barzanî yê hikûmetê herêmî yê KDP ye. Dayetmakirina hikûmetê yê AKP MHP faşîst ser wargehê ambargokê farz dîtin. Ev ambargoyê de alî madî manevî ev qas bi êş bi azar hate jiyan kirin. Ser vê esasê niha dîsa Mala Barzan KDP û dayetma Türkiye niha dixwazin vê carê ev ambargokê sankî têrê ev civakê nekirî dixwazin vê carê dorpêçkirina wargehê îrade şikênandina gelê dixwazin îradeyê gelan dixwazin teslîm bigirin. Buna dorpêçkirina wargehê, buna sîmkirina wargehê berdelê çi dibe bila bibe me birîndar jî da. Fakat ev qas rewşekê haweyên nebaşî de ev çalakiyên me ev berxwedaniyê pêşengtiya jin, ciwan, zarok ya 7 salê 70 salê çalakiyê me berdewam dikit. Belkî dervê kampê de nêzîkî kîlometreyê nîv dervê kampê de kulê xwe bûna ewlehiyê xwe dibêjin me daniye ama berdelê çi dibe bila bibe em dorpêçkirina sîmkirina wargehê em ê destûr nadin em berxwedaniya xwe jî em ê berdewam bikin. Malbatê bi taybetî şehîd şervanan in welatparêz in serê xwe em bêjin kî. Hikûmetê wê demê dahî yetkê Tansu Çiller, Mehmet Ağar, Doğan Güreşkî yekê ser gelan wehşetekê dan meşandin. Gelan na farskirina yet çete bûyîn, sîxur bûyîn, ajanlaştirma, polîtîkayên yet ajanlaştirma ev gel serê xwe netewandin. Bazê Başûrê Kurdistanê bûn. Başûrê Kurdistan de bi dayatmeyên cuda cuda de berxwedaniyekê yê çalakiyên birsîbûyînê 1994 Zaxo de çalakiyên birsîbûyînê dest pê kirin. Ev çalakiyê de ev gel ser ket aliyê netewî yekbûyî ve statuya penaberên yê siyasî dest xistin qezanç kirin. Feqet 94ê heta roja me îro netewî yekbûyî derece yekem de wargehê de berpirsyar e. Feqet heta roja me îro wek netewî yekbûyî meşrûiyetê wê mirov dikare bêje kê hêdî hêdî meşrûiyetê xwe wan da dikit. Çima em wisan bi nav dikin? Me hava saldirsî ser wargehê çêbû me bi dehan şehîd da. Ambargoyekê ser wargehê hate girtin netewî yekbûyî bêdeng ma. Niha jî dixwazin aliyê hikûmetê merkezê bi taybetî em bêjin kê artêşên Iraqê ve dixwazin mesela dorpêçekê kampê farz bikin îradeyê gelan bişkînin. Netewî yekbûyî ji wan bûyerane de hemiya de berpirsyar e. Heta roja me îro bêdengiya xwe parastiye. Dema me çalakiyê xwe yê 13 rojê de rojê çarem de netewî yekbûyî hat tevlê van hevdîtinane bû. Ev hevdîtinan de 94ê heta roja me îro ev gel çiqas zorî zehmetî dîtiye ta 95 96 ev hemwelatiyên em bêjin kê vê pêvajiyê revandine serê wan serjî kirine lawirê wan dest danîne bi dehan însan şehîd xistine netewî yekbûyî jî wê demê jî bêdengiya xwe parastiye îro jî dîsa bêdengiya xwe diparêze lema em dibêjin kê netewî yekbûyî ev em bêjin kî hevkariyên KDP û AKP MHP ji wan re gerek şîrîkî her carê em bêjin kî bazartiyê Maxmûrê her carê pêşkêşkirina bûyerên cuda de dest negirin. Ev gel dê netewî yekbûyî hebe jî nebe jî em ê xwe sertê xwe biparêzin, berxwedanê xwe berdewam bikin. Feqet netewî yekbûyî derece yekem de wargehê de van penaberan de aliyê em bêjin ewlekariyê de aliyê em bêjin yê însanî de perwerdeyiyê de tenduristiyê de her avahî de xizmetguzariyê de derece yekem de berpirsyar e. Feqet ev dorpêçane de em bêjin ki ev ambargoya de ev qas qazayên de belayên de bi taybetî wek cihekê wek wargeh 2017 heta 2000 dawî 2000 em bêjin kî 23 êrişên yê hawayî çêbû ew qas şehadet çêbûn ew qas bi êşa te jiyan kirin heta roja me îro berpirsyar tê xwe xwedî dernakevit bangawazê me bi taybetî yekê em bêjin kî dibêjin kî em dostûn em mafê mirovan diparêzin em hiqûqnaz in em akademisyen in em mafê mirovê tevahî penaberan em diparêzin netewî yek bi wî re bila bangawazî bikin xwedî erkê xwe derkeve xwedî wargehê Şehîd Rüstem Cûdî dengê Maxmûr bibihîzin xwedî gelê Maxmûr re xwedî derkevin.